Îda Her çend rojan civana penaberên Rojavayê li ser sînorê navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê rawestin, da şehîdekî xwe rêkin navçeya wî. Wek Naîma ya ku lawîkan ser mirovê xwe dibêje û îdî navê Seîd Ehmed Eynê şehîdê Pêşmergê Rojava dê bimîne ser zimanê wê. Sîpan birayê Seîd e, ew jî Pêşmergê Rojava ye, lewma ew tenê kare di merasîmên birayê xwe yên li Başûrê Kurdistanê de beşdar bibe û merasîmên li Rojava bê wî wê birêve biçin. Seîd nemiriye, Seîd sax e, bi hemî Seîd in. Seîd serî bilind e û înşallah cihê cinet e. Seîd çi carî namirê. Seîd sax e û hemî ser rêya Seîd in. Înşallah em ê bikevin vê rêyê. Em her pêşmerge ne, mustehedin rajine sîlahê wî ji vê derê û heta her çar parçeyê Kurdistanê. Gule li asman li hev dikevin. Lewma Seîd hevdemîn pêşmergê Rojava ye li Başûrê Kurdistanê şehîd dikeve û hê rê ber bi Rojavayê Kurdistanê ve ji wan re venebûye. Min ji bo hinek nelevhatinên siyasî heta niha ev pêşmerge li Başûrê Kurdistanê dimînin û em bi omêd in ku heger bendê doyê wî yê sê yê merceiyê cîbecî bibe ev pêşmerge vegerin li ser erkê xwe û di nava Rojava de. Li mihwerên bendava Mûsil, Zimmar û Şingalê pêşmergê Rojava li gel pêşmergeyên Başûrê Kurdistanê di şer de ne. Çend roj in ku Nîçîrvan şehîd ketiye, şehîdekî din ji bajarê Dêrkê li Başûrê Kurdistanê dikeve. Da pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê nameya xwe bigihînin ku ew sînorên navbera parçeyên Kurdistanî de nas nakin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Xala sînorî navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê.